Dema xweş be bînerên hêja îro sê Gulan 2022 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên li seranserî cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke ne dema xweş be bînerên hêja li Yemenê şerê ku dawiya 2014 an dest pê kirî heta niha dewam dike. Tevî li hevkirin û agirbestê jî lê ev şer heta niha bûye sedema ku li welat wêranî û hejariyeke zêde pêk were. Destpêka Nîsanê ve li welat di navbera Hûsî û hikûmeta Yemenê de ji bo du mehan agirbest hatibû ragihandin, lê ev agirbest doh di roja yekemîn ya cejna Remezanê de hatibû binpêkirin û şerê herî dijwar yê ev dema dawiyê rû da, ji her du aliyan jî bi dehan kes hatin kuştin. Li Yemenê şerê herî dijwar yê ji di duwê Nîsanê ve pêk hat. Di daxuyaniya nivîskî ya ku ji aliyê artêşa Yemenê ve hat dayîn de, hat diyarkirin ku li eyaleta Cefê ya li bakurê welêt di encama gulebarana Hûsiyan de leşkerekî wan hatiye kuştin. Ji aliyê din ve li gorî agahiyên ji çavkaniyên leşkerî hatin wergirtin, leşkerekî ku bû hedefa sekvanên Hûsî li parêzgeha Tayza başûrê rojavayê Yemenê hatiye kuştin. Çapemeniya herêmî ragihand ku şerekî dijwar li rojavayê parêzgeha Mearib di navbera artêşa Yemenê û komên çekdar ên girêdayî Hûsiyan de derketin. Di nûçeyê de hat ragihandin ku piştî êrîşa Hûsiyan li herêmê şer derket, Di encamê de bi dehan Hûsî hatin kuştin. Ev şerê ku duh di roja yekem a Cejna Remezanê de qewimîn, ji di duwê Nîsanê ku bi pêşengiya Neteweyên Yekbûyî agirbesta du mehan hat ragihandin, şerê herî dijwar bûn. Li gorî nûçeya Ajansa Nûçeyan a Fermî ya welat, Sabayê Serokê Dîwana Serokatiyê ya Yemenê Reşad El Elîmî bi Sererkaniya Giştî Segr Bin Ezîz re peywendiyeke telefonî pêk aniye. El Elîmî derbarê rewşahî de agahî girtin. Hûsiyên Yemenê yên ku Îran piştgiriya wan dikin ji îlona 2014 ve paytext Sen'a û hin herêmên din xistiye bin kontrola xwe. Hêzên koalîsyona bi pêşengiya Erebistana Siûdî ji Adara 2015 ve li dijî Hûsiyan piştgiriya hikûmeta Yemenê dike. Nûnerê taybet ê Neteweyên Yekbûyî ji bo Yemenê Grundberg ragihand ku li gorî lihevkirina di navbera aliyên li Urdunê de hikûmeta Yemenê û Hûsiyan li hev kirin ku ji di duwê Nîsanê saet nozdan û pê ve operasyonên hewayî, bejahî û deryayî ji bo du mehan rawestînin. Rûsya li başûrê Ukrayna êrişa xwe dijwar kiriye di armanca hêzên Rûsyayê de bajarê Odessa heye. Hêzên Rûsyayê careke din bi dijwarî êrişê bajar kir di encamê de pênc kes hatin kuştin. Serdozgeriya Ukraynayê jî ragihand ku heta niha 220 zarok hatine kuştin. Wezîrên Enerjiyê yên Yekîtiya Ewropayê careke din teqezî li ser wê yekê kirin ku ew ê bi rubleyê Rûsî enerjiyê nekirin. Êrişên Rûsya yên li ser Ukraynayê di roja xwe ya 69emîn de dewam dikin. Artêşa Rûsyayê doh saetên derengiya şevê bi moşekan êrişî bajarê Odessa yê Ukraynayê kir. Seroka Navenda Koordînasyona Hevbeş a Çapemeniyê ya Hêzên Parastina Başûrê Ukraynayê Natalya Hyomenyuk daxuyaniyek da û diyar kir ku di êrişê de zarokek di nav de pênc kes hatine kuştin. Her wiha ziyan li dêr û cihên sivîlan bûne. Rayedaran hişyarî da xelkê Odessa ku di stargehan de bimînin û nêzî pencereyan nebin. Serdozgeriya Ukraynayê ragihand ku di encama êrişên Rûsya yên li ser welat de 220 zarok hatine kuştin. Di daxuyaniyê de her wiha hat diyarkirin ku ev hejmar daneyên dawî ne û xebatên li herêmên rizgarkirî dewam dikin. Розпочалась 69-та доба героїчного протистояння українського народу Serfermandariya Ukraynayê bîlançoya şerê 69 rojan eşkere kir. Li gorî vê nêzî 24,200 leşkerên Rûsya hatine kuştin. 194 balafir, 155 helîkopter û 1062 tankên Rûsyayê hatine têkbirin. Wezîrên Enerjiyê yên Yekîtiya Ewropayê li paytexta Belçîka Brukselê civînek awarte li ser gaza Rûsya û dabînekirina enerjiya Yekîtiyê li dar xistin. Piştî civînê Wezîra Veguherîna Jîngehê ya Fransayê Barbara Pompili û Komîsera Enerjiyê ya Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Kadri Simson civîneke çapemeniyê li dar xistin. Simson anî ziman ku Yekîtiya Ewropayê wê dayîna enerjiyê bi rûbil qebûl neke û got, Daxwaza Rûsya ya bi rûbil binpêkirina biryarên Yekîtiya Ewropayê ye. Belê her li ser rewşa li Odessa ji Rûsya jî daxuyanî hatin ji destpêka êrişên li herêmê Ukraynayê dewleta Tirkiyê bi firotina balafirên şer yên bê mirov her wiha hewl dide şerê heyî sor bike. Heta niha beşeke ji van balafiran ji aliyê artêşa Rûsyayê ve hatine xistin û îro Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ragihand ku wan navenda balafirên bê mirov Bayraktar bombarduman kirine. Devera êrîş lê pêk hatiye derdora bajarê deryayî Odessa ye. Li ser mijarê Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ev agahî dan. Navenda lojîstîkî ya balafirên bê mirov ku li nava balafirgeheke leşkerî bû, bû armanca mûşekên me. Li vê navendê çekên ku hêzên Rojavayî şandine Ukraynayê jî hebûn. Di vê êrişê de mûşekên Rûsyayê yên herî bi bandor hatine bikaranîn û di encamê de balafirên bêmirov Bayraktar mûşekên Ewropî û Amerîkî hatine tinekirin. Parêzgerê Odessa Maksim Murichenko êvara Duşemê piştrast kiribû ku li dijî bajêr êrişeke bi mûşekan pêk hatiye. Artêşa Ukraynayê jî diyar kir li Deryaya Reş du botên şer yên artêşa Rûsyê ji aliyê balafirên şer yên bê mirov ve ên Bayraktar ve hatine armanckirin. Piştî vê artêşa Rûsyê jî diyar kir ku wan li herêmê sê balafirên Bayraktar xistine xwarê. Belê di şerê Rûsyê yê li Ukraynayê de careke din rola komên çekdarên Wagner derketibû pêş. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov jî ragihand ku şirketa ewlekariya Rûsî Wagner ji bo armancên bazirganî li Malî û Lîbyayê ne. Li gor nûçeyên AFP ku ji zarê Lavrov ragihandiye ku ti têkiliya Wagner bi hikûmeta Rûsyayê re nîne. Di daxuyaniya Moskowa ya ji bo rêyadarên Fransî de ragihand ku Wagner di warê ewlekariyê de bi hikûmeta Malê re li hev kirine. Sergey Lavrov got, Hevalên me ên hêja yên Fransî Jean-Yves Le Drian û Wezîrê Karên Derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell Di Îlona 2021 an de ragihandibûn ku ti têkiliya Rûsyayê li Afrîkayê bi kanalên hikûmetê û şirketên leşkerî yên taybet re nîne. Afrîka ji bo Yekîtiya Ewropa û Fransa herêmeke girîng e. Lavrov diyar kir ku koma Wagner ji aliyê rayedarên Tobrukê ve hatine vexwendin. Ji ew ji bo bazirganiyê li Lîbya û Maliyê ne. Wagner ya tê bawerkirin ku têkiliya xwe yên nêz bi Serokê Rûsyê Vladimir Putin re heye, tê texmînkirin ku li Malî, Lîbya û Sûriyeyê mafê mirovan binpê kiriye. Hikûmeta Malî diyar kir ku hêzên Rûsyayê artêşa wan perwerde dikin. Belê em bi Hindistanê dewam bikin. Li Hindistanê pileya germahiyê gihişt 46an ev yek jî raste rast di tevahiya warên jiyanê de bandora xwe daye hîskirin. Saetên dibistanê hatin guhertin û banga hişyariyê li welatiyan hate kirin. Li Hindistan germahiya ku ev 122 sal pêk nehatî heye. Rêveberiya Meteorolojiyê ya Hindistanê bi daxuyaniyekê ragihand. ku germahiya hewayê li hin herêmên welêt derkete 46 pileyî. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku pirsgirêkên tenduristiyê yên bi germahiyê li Hindistanê zêde bûne ku germahiya hewayî di hefteyên dawî de di asta xeternak de ye. Ji kesên ku nexweşiyên wan ên kronîk hene jî şîret kir ku li hundir bimînin. Germahiya hewayê ya zêde tevî çandinî û çavkaniyên enerjiyê bandoreke neyînî li ser tenduristiyê dike. Di vê navberê de Rêveberiya Meteorolojiyê ya Hindistanê ji bo bahoza ekstratropîkal a li bakurê welat jî hişyariyeke zer da. Rayedarên meteorolojiyê li bendê ne ku piştî bahozê germahiya hewayê li hin deverên welêt ji bo demekê kêm bibe. Hikûmeta eyaleta Haryana ji ber germa zêde biryar da ku saetên hemû dibistanên eyaletê biguhere. Li gorî vê biryarê ku li hemû dibistanên taybet û giştî yên eyaletê ji sala yek heta duwazdan pêk tê, wê di çarê Gulanê de ji saet heftan heta duwazdan perwerde bê dayîn. Ji bilî Haryana li eyaletên din demjimêrên dibistanê hatine guhertin an rawestandin. Germahiya ku li Hindustan a duyemîn hilberînên genimê cîhanê bi bandor bû, saktora çandiniyê jî xiste xeterê. Heta niha ji ber şerê Rûsya û Ukrayna ku dabînkirina genim a cîhanî qut kiriye, gelek welatan çavên xwe dabûn Hindistanê. Lê germa zêde ya li Hindistan pirsgirêka peydakirina bi xeteriya hilberîna çandiniyê re girantir kiriye. Ji ber germahiya meha Adarê ya ku ji sala 1901 an û vir ve gihişta asta herî bilind, berhema genim gelekî kêm bû. Ji aliyê din ve di demekê de ku li welat di santralên elektrîkê de kêmasiya komirê hebû, bi zêdebûna germahiya hewayê re gel serî li klîma dan. Rêveberiya Meteorolojiyê ya Hindistanê daxuyand ku germahiya hewayê ya ku di meha Nîsanê de li herêmên Bakur û Navendî hat tomarkirin 122 salên dawî germahiya herî bilind e. Belê li cîhanê şerê heyî bi qasî karasetên xwezî bandorê li rewşa jiyanê dike, Rêkxistina Alîkariyê ya Alman Welthon Hês hişyariya wê yekê da ku dibe li seranserî cîhanê krîza birçîbûnê yên nû rû bide, ev krîz jî wê ji ya sala 2008an hîna girantir be, sedema vê yekê jî şer, hişkesalî, bandora pandemiya Covid 19an tê destnîşankirin. Wethonhilf, saziya alîkariyê ya Alman ku di têkoşîna li dijî birçîbûnê de dixebite, ji ber zêdebûna bi lez a bihayên xurekan hişyarî da ku li seranserî cîhanê krîza birçîbûnê li ber derî ye. Rêxistinê diyar kir ku li herêma Kevana Efrîkayê tenê nêzî 15 milyon kes ji ber ziwabûna dijwar di bin xeteriya birçîbûnê de ne û destnîşan kir ku zêdebûna bahayan rewşa lezgîn zêdetir kiriye. Wethonhilf bal kişand ku jimara kesên ku ji ber bandorên guherîna avhewayê, şer û pandemiya Covid 19 û bi şerê li Ukraynayê re bi lez zêde bû. Tê çaverêkirin ku rewş li seranserî cîhanê hîn xirabtir bibe. Sedema vê yekê jî rawestandina hinartina genim û zibil ji Ukrayna û Rûsyayê re ye. Sekreterê Giştî yê Welthunghilfe Matthias Mock got. Em li ku dinêrin, çi Efxanistan, Afrîkaya Rojhilat, Sudan an Malî be, mirov ji ber zuhabûnê, şerê çekdarî, astengiyên di zincîra keştiyê de an jî ketina kuliyan li ber têkçûnê ne. Rezervên heyî jî hema diqedin yan li ber qedînê ne. Di destê wan de ta amûrên ku xwe li ber şokên nû jî bigirin nîne. Matthias Mock bal kişand ser metirsiya birçîbûn û aloziyên civakî li van welatan, weke nimûne, xelkê malî 75% dahata xwe li ser xwarinê xerc dikin û hêdî hêdî jimara xwarin û kalîteya xwarinê kêm dibe. Mogg bang li welatên dewlemend ên wekî Almanya kir ku tavilê piştgiriya ji bo têkoşîna li dijî birçîbûnê zêde bikin. Tê çaverêkirin ku rapora krîzên xwarinê ya cîhanî ya Bernameya Xwarinê ya Cîhanî ya Neteweyên Yekbûyî û Rêxistina Xurek û Çandiniyê roja Çarşemê bê ragihandin. Tê texmînkirin ku pêşbîniyên ku rewş ji krîza birçîbûna dawî ya sala 2008 an jî xirabtir e, derbikevin. Berê êdî Ermenistan jî çav berdaye enerjiya nukleerî di navbera Washington û Êrîvanê de peymaneke hevkariya nukleerî hate îmzakirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîkayê, Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Antony Blinken û bi mazûvaniya Wezîrê Derveyê yê Ermenistanê Ararat Mîrzûyan kiriye, wezaretê got ew dixwazin di warê ewlekariya enerjiyê de hevkariyek zêdetir bikin û têkiliyên aborî û dîplomatîk yên di navbera her du welatan de xurtir bikin. Piştî hevdîtinê rêberan peyama hevkariya nukleerî ya sivîl îmza kirin. Armanca peymanê ew e ku dabînkirina enerjiyê ya Ermenistanên cihê reng pêk were. Di daxuyaniya nivîskiya derbarê hevdîtinê de berdevkê Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê Ned Price jî diyar kir ku Blinken û Mîrzoyan pêşketinên Ermenistanê yên di avakirina demokrasî û sîstema hiqûqî û têkiliyên bi cîranên welat re jî nirxandine. Belê îro sê Gulanê Roja Azadiya Rojnamegerî ya Cîhanê ye rêkxistina rojnamevanên sînornenas têkildarê rojê raporek eşkere kir û tê de dibêje êrişên li ser endamên ragihandinê kêm nabin li gorî rêkxistinê ji 180 welatên cîhanê Tirkiye di mijara azadiya ragihandinê de di rêza 149 de ye. Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî sala 1993 an sêyê Gulanê weke Roja Azadiya Ragihandinê ya Cîhanî bi nav kir. Bi boneya rojê, Rêxistina Rojnamevanên Sinûnenas rapora bi navê Nîşneya Azadiya Ragihandinê ya sala 2022 an eşkere kir. Rêxistinê diyar kir ku li gelek aliyên cîhanê rojnameger sêyê Gulanê di bin siya zext, girtin û binçavkirinê de pêşwazî dikin û got. Ji destpêka sala 2022 an ve her mehê 50 rojnameger derketin pêşberî dadgeran. Di raporê de rewşa azadiya ragihandinê li nava 180 welatan hatiye lêkolînkirin. Li gorî daneyan welatê ku herî zêde ragihandin lê azad Norwec e. Tirkiye ku weke zîndana vekir ya rojnamevanan tê binavkirin jî di rêjeya 149 an de ye. Rêxistina Rojnamevanên Sinûnenas bi bîr dixe ku Tirkiye sala 2005 an di rêza 98 an de bû û wiha dewam dike, Piştî nakokiyên li gel pîvanên Yekitiya Ewropayê li Tirkiyê zextên li ser rojnamevanan zêde bû. Bi taybet piştî ku Serokkomarê Tirk Erdogan li meydanan rojnameger hedef nîşan da, zext zêde bûn. Wisa lê hatiye ku kesên êrîşên rojnamevanan dikin nayên cezakirin. Bereva jî yên derdikevin pêşberî dadgeran rojnamevan in. Cezakirina wan jî ji ber sedemên pûç ên mîna heqaret li serokkomar û alîkariya terorê. Di raporê de tê gotin, li Tirkiyê ji bilî saziyên alîgirên Erdogan û hikûmeta wî, rojnamevan nikarin bi awayekî azad karê xwe bikin. Berî bînerên hêja em nûçeyên xwe bi nûçeyeke cihê reng bi dawî bikin. Li Îtalya her salê weke rêûresmeke kevneşop Festîvala Maran tê lidarxistin. Beşdarên festîvalê bawer dikin ku mar wan ji nexweşî û jehrê diparêzin. Ev der gundê çiyayî yê Îtalyayê Kokoloyê ye. Her sal li vê herêmê weke rêûresmeke kevneşopiya olî Festîvala Maran tê lidarxistin. Lê ji sala 2020 an ve ji ber belavbûna vîrusa koronayê ev yek hatibû rawestandin û piştî du salan festîval careke din dest pê kir. Girseya gel tevî marên xwe beşdarî festîvalê dibin û bi wê yekê bawer in ku ev mar wan ji êşa diranan û jehrê heywanan jî diparêze. Di sedsala çardehan de cara pêşî Festîvala Maran li herêmê dest pê kiriye. Wê demê gel di bin navê Xelasiya ji Marên bi Jehr pîrozbahî li Keşe Domînîkê pêk danîn. Possiamo tornare a festeggiare San Domenico alla normalità. Belê bînerên hêja em bi festîvala Maran gihiştin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.